Sibeha te bi xêr Xecê. Ka zêram qehwê çêkim tê min re vexwe. Te çêkirina qehwê giş dide qeylo, ma ji xwe berê tu zû ji xew rabûye. Bes berî tu qehwê çêke ez ê ji te re bêjim bê kî hatibû cem me. Xêr, kî hatibû cem me? Ca şiyar bû wela. Hatibû qaşo bêhna xwe li cem min derxe. Hum, xêr e, çi heyî dîsa? Pêşî dema derî vekir, bi rastî min newêrîbû ez jê re bê derbas bim. Wa, ew çima? Wala gor ku ez zanim tu merivan e. Yaw şêxo tu zani wextê min derî vekir û çavê min lê ket. Bê kema me bû lo. Yaw me ez ê çilo jê re bêjim derbas bi, wallah min newêrîbû jê re bê derbas bi. De ji alîkê di xebera te yî. Ê, îca te çawa kir? Ew elba kemama te nekirîbû berî sê çar rojan? Min ew elba anî û min kemama wilo jê derxist û min dayê dê û wê jî danî. De te qenc kir. Ê, û derbas bû? Erê, erê derbas bû. Destpêkê wilo te dihisiya wilo jê aciz e. Bes dûra wela danî. Viner Xecê, wextê me şert got em ê elba kemama bikirin, te digot de ka îca kî bê kemame maye. Wî şêxo dej dej va kemama bi qer'ana ka wir dizane cîrana me hîn ne bi qerara hezrê hisiyayê û nihayê wê jî heye. De gelek wilo nezan û xemsar hene. Lê îca kayê go wan şîret bike. Bi xwedê şêxo ma û şîret kir min nikarîbû ez xwe bigirim bi rastî. Min jê re got min got yanî heger tu derkeve ger bila derketina te gelkî kêm bi ne yanî mecbûrî bi tu dernekeve tu destê xwe bi av û sabûnê bişo bera Niqaba te û xelkê bi qasî mitrokê bi û a herî giring û muhim dibê kema me neyê. De baş, te qenc kir. De ka zêram qehwê çêkim, ez jî dereng mame. Bi rênemayên tenduristî pabend be û rê li ber belavbûna vîrusa koronayê bigire.